Temaşevanê hêja ji xelekeke nû ji bernama Çanda Dayikê em car dî mêhvanê mala we ne. De kam bi hevdû re derbasî gundê Girpkêlê bibin ê girêdayî navçeya Tirbespiyê. Em rewşa dayikê xwe yî di gund de ji nêz ve bişopênin ka dayikê me yî di gund de çi karî dikin em bi hevdû re derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ehla sar sar. Çawa yî? Saxbê Rabbî ka çawa yî? Wey tu saxbê gelek spas. Em dikaribê min navê te nas bikin, navê xwe bidê naskirin? Ez Helîm yê me. Ser çawa. Pîreka Beşîr e. Ehla Ka girpkêrê me. Ehla sehla yadê. Ehla sar. Ez xwişka xwe jî nas kim. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî? Wela tu saxbî. Çawa yî? Wey tu saxbê gelek spas. Em karin navê te jî nas bikin? Zêna. Ser çavê min Zêna. Pîreka Gula. Ser çavê min. Gundê Girpkêlê, bûka Girpkêlê me. Ehla û sehla. Tu saxbî Rabbî. Ji xwe min çine cem yadê dîsa me cem te. Hayat. Yadê ji xwe kêfxweş bûn navê te jî me nas kir. Hema pirsa me destpêkê em dixwazin nas kin yadê di vê gundî de çi kar kiriye ji kengî ve li gund de tiştê werê bîra te ji karê ku te kirî dikaribê bênê ser ziman yadê. Ehla sehla. Sağ Ji kengî ve li gund im a teqrîba 50 salî me hatime Girpkêlê. Wextê ez hatime Girpkêlê ne karebe hebû, ne henefî hebû, ne ava bîra bû, nanê tenûrê bû, em çûne çolê me sergîn tanîn, me tepik çêdikirin. Heta me miîşeta xwe dikir. Çêlek bûn, pez bû. Em miîşeta xwe me bi vê dikir. Dibêje berdewama me hemû ser ser karê me bû. Derasa hebûn, derasa berê derasa nebûn. Alem palî bi desta dikir. Tê bîra min, min dîtin. Te paleyî desta dikirin û tanî tavê demê dera cercera hûr dikirin. Heta weke ku dibêje pişta vê taliyê derasa derketin. Di piştî derasa terasê kayê derketin. Welo xweşî kete dinyayê de. Me çûkaya xwe tanî heywanê me hebûn. Ê weke ku dibêje xwe karê xwe malê berdewam dikir. Yanî derase jî çêbû û karê we her berdewam Her karê me berdewam bû. Berî wextê ku derase berî kayê çêkin. Gelek jê weke ku dibêje tirêrê wan hebûn piştiya tanî me piştî me pûş piştiya tanî. Lê çêleka me hebû bi pêncih piştî pûş anî avêtine bênderê. Ji bo hikayê. Serî ji bo hikayê. Pêncih piştî pûş me anî avêtine bênderê. Û me weke ku dibêje derasê dihêran. Ez û zilamê xwe me dişe me kîs dişit kirin ew çû serê keçikê disekinî û min dane dest. Heta me weke ku dibêje me Karê xwe wilo berdewam dikir. Em ê çin çola kevin wî sergîna dina hev. Em ê çin şirtika me şirtik danî ji bo maliştina hewşa ji bo paqijkirina malê. Ya te behsa şirtika kir. Dema berê şirtik yanî digot şirtik botafk bû yan jî ew ê diçandin di ber saciya re çawa bûn? Na berê ne çandiniya şirtika nebû. Şirtik çê dibûn li ba şehrê nav dixilê çê me digotinê şirtikê hûr. Wê tehliyê hebûn. Ê botavkê hebûn. Ê teban ê tehliyê û ev şertkê hûr çêtir jî botavkê bûn. Ê botavkê zû dişikestin. Ê tehliyê ê ku pezê wa heyî tanî ji mexelê pez re. Tanî bin mexela A ji mexel re mexel pê paqij dikirin. Ê ku ku dijê me çû evê hûr tanîn me pê hewşa xwe paqij dikir. Me heta ji xwe hewşa xwe devê hewşê jî me me dimalişt. Yadê ew şirtkê dehliyê. Ê tehliyê. Ê tehliyê. We tenê bin mexel yan ê wê ser Cilika çi bûn? Ê me ser cilika melkes bû, em melkes vêce melkes. Melkesê bajarî? Me ne melkesê adî, ê me got çê dibû şîn dihatin, hewlo dirabûn. Me çû çinîn me tanîn me dikirine melkes li malê. Me çê dikirin. Ê ev melkesê sûkê me tanîn evê zilik bûn, tedî evê qirşik bûn. Ji bo ku me perê ser merşê xwe pelê tenê bin. Me dil netişta me tişkî dî bin ser merşa te bila merşa paqişkî. Me pê maliştin û me dalixan evê dî karî ev karî dî hemû Me bi şirtga û va melkesê dît kir. Ew melkesê hindir û bi qedir bû. Ew bi qedir. Erê yani. Ew bi qedir bû. Ev ê melkesê me adî, ev ê got çêdibûn çêdibûn. Di nav dixila de çêdibûn. Ha wilo çêdibûn. Xwe dixila rabûn. Em ê çin em çinin. Ha dîsa hene qitranî hene par pêrarê dîsa me çû hinek anîn. Dîsa hûn diçin wa. Dîsa pa beriya sê sala dîsa em çûne qitraniyê me anîn hinek. Ew ev bûn. Weke ku dibêjê weke weke niha Ti ti xweşî nebû. Xweşî hebû nego nebû. Bes te'b bû. Te'ba berê xweştir ji rehetiya niha bû. Yanî ha çiqa rehetî ketiye dinyayê, welqa ne rehetî jî ketiye dinyayê de. Nexweşî ketiye dinyayê de, qehir ketiye dinyayê de. Ê hingî ji vê dê mala tiyê min li vir bûn, mala min pişta gund bi cana ciya wê dihata cema. Kenî keçê çima xêrê digot wela ji Etşan ez hatime Qitraniyê ji ber ku li dûr bûn. Xwedê alem bi kêf bû. Gundê Giribkêrê te digot daweta. Gundê Giribkêrê weke ku dibêje bi bûka welêt muqarene dikirin. Heta niha jî gundê Giribkêrê xweş e. Xwedê gundê Giribkêrê erê xweş e bes ne weke berî. Ne weke berî. Tê meyzenê li vê dilê pîrek li vê dilê zilam serê û zerê kir çi zilam dibûn. Zilamê xitiyar wa zilamê mezin û henekê lev dikirin û niha çar zilam dibûn de nemana. Çû ew çika berê hemû çû. Yani ew civatê berê Civatê berê çûn hemû jî ne ê mala û ne ê weke got bêje civatê ji derve. Ya dê dawetê we çilo derbas dibûn? Xwedê dawetê me xweş bûn. Em Weke ku dibêjî em li gund bûn pêşî. Bavê Awazî çûne Qamişlo teqrîba 20 sala me. Sala em hatine gund deh dawet di gund de çêbûn. Sala ku em hatine gund dawetê gund xweş bûn. Ne pevçûn hebû ne zarokekî lê bide ne dawetek ebed. Heta saet yak di duê şevî qasî ve dawetê me berdewam bûn. Dawetê gund xweş bûn. Ya dê stranê wa çilo bû devkî bû ya Na stranê wa ev mitribê ha bû. Mitrib bûn stran te. Ê dayika çi bûn? Dayika jî Dayik ew wala dayik ew jî weke got bêjî te stranê bi dev nemana. Nema stran hemî bi dev in. Erê Bes neme behra dayika jî Na na behra dayika ew. Behra dayika jî hebû heta bûk digihane cihê dawetê dayika bi devkî digot yanê. Stranê hingî çi bûn ya dê? Berbûlî hebû, xêlvanî hebû. Nayne bîra. Ya bûkê delalê bû, çi bû? Ê weke got bêje wextê ku me mala zavê diçûn bûk tanîn taban stranê xwe digotin. Erê. Ser bûkê digotin. Mala bûkê dê xwe heval me hevalê got. Ew wer hevalê bû. Ew hevalê bû. Erê. Ya wexta hûn çûn de hûn bênin. Wextê em çûn. Ya bûkê. Erê wextê em çûn. Heme kurd jî bê tiştê werî bîra te. Em ê kêfxweş bin ya dê. Ez ê ev ev bîra min. De ka bêne. Ka bêne bîra xwe bêje. Dibê debla bê û debla bê dayika bûkê debla bê debla bê û debla bê dayika bûkê debla bê xatir bixwazê ji bûkê bûkê çê mala xelkê debla bê û debla bê xwêka bûkê debla bê Bûkê çê mala xelkê xatir vexwazê ji bûkê Debla bê û debla bê û bavê bûkê debla bê Debla bê û debla bê xatir xwazê ji bûkê Debla bê û debla bê bûkê çê mala xelkê Debla bê û debla bê birakê bûkê debla bê Debla bê û debla bê xatir xwe xwazê ji bûkê Debla bê û debla bê bûkê çê mala xelkê. Yadê bi rastî jî yanî hem stran e hem jî maneke wê kûr û demdirêj jî pê re Yanî bela yekî dikişêne. Çima xatir xwest, xatir bixwaze ji bûkê, bûk wê çê mala xelkê. Xelkê ji ber ku ji mala. Heta çiqasî bûk pê bandor dibû yanî. Ji ber ku bûk di vê malê de mezin bûye, wê ji vê malê çê mala maleke xerîb, maleke dî, çê ser mişk meselen ser tebîetekî dî, ser Yanî wê ji şaneke dî ha wilo. Yanî bûk gelkî dikete bin bandora vê stranê de. Gelkî tesirî pê ye. Wexta tu bûk ev got ev dîrok ser te gotin? Ne bi daweta min nebû. Nebû. Nebû daweta min kî cîranê me amirê Xwedê kiribû daweta min nebû. Erê. Yanî ev bi rastî jî dibê weke pirsgirêkekê di navbera bûkê û mela xelkê de. Yanî şîranî wexta şîraniyê çêdikin piştre berbûliya piştre yanî xêlvanî tên. Û dayik ser strana dibêjin. Ema ev weke qutbûyînekê wexta ev stran hate gotin. Ev strana got Yani bûk perîşan dibû. Na. Nerînê te de bûk perîşan nedibû. Belê wala. Kam herne cem Zêna jî ka çil cem wê jî heye dibêjim te dayika zilamê Zênayî em herne cem Zêna jî em ê cardî vekirin. Kerem ke. Ehla û sehla serçava û serçava hatin gelek ser çav nêşin. Em rastî ya dê gelek tişt ayne ser ziman. Erê gelek Em ji we jî pirskin hinekî em bi hevdû re herin cem Zêna dema Zêna û dayika xwe bi hevdû re jiyan dikirin. Dikaribî hinekî bêne ser ziman. Tu vê jî bigirê ji xwe em ê kêfxweş bin. Dayika me gelekî hêja bû. Dayika me gelekî em pê serê me bilind bû. Dayika sê şehîda bû. Rehma Xwedê lê be. Erê wela sax bê Rebî rehmet lê û bavê wa. Dayika me me gelekî jiyaneke gelekî xweş bi hevdû re derbas kir. Dayika me em gelekî me feqîrtî bi hevdû re bihûrand. Dema li vê derê em gelek yanî meselen feqîr bûn. Çilo em gihana hedekî yanî em em herin em nanê xwe bênin xelkê nema da me bideyn. Rabû dayika min gote bavê min. Gote bavê min got em ê em ê çine welatê Şamê. Em çûn. Em çûne welatê Şamê. Zarokê me hemû biçûçik bûn. Zarokê dayika em hemû biçûçik bûn. Qehreman, Gêlan, Hemed zarokê ne hemû biçûçik bûn. Em çûne wê derê me jiyanek derbas kir, jiyana me gelekî em hevdû re mebsût bûn, em hevdû re gelekî kêfxweş bûn. Dayika min çilo bavê min nexweş bû li erdê bû. Dayika min hingî yanî gelekî gelekî ez çiqa ez bêjim ez Yanî hem dayik bû jî hem bav jî bû ji Hem dayik bû hem bav bû. Bavê min li erdê bû dayika min digo digo go meaşê xwe westa bikine destê bavê xwe de. Qene bavê we pê neesirî. Bavê we li erdê ye qene bavê we pê neesirî. Zêna di vî gundî de çi kar bi dayika xwe re kiriye ez bêjim tu jî keça gundî. Belê. Em dixwazin ji te jî nas bikin te çi kar bi dayika xwe re kiriye. Tiştê werî bîra te ser yadê tu bêne ser ziman. Erê bi Xwedê dayika me em gelekî me bi hevdû re kar kir em diçûna pembûwa dayika me jî me re dihat me re arîkar bû yanî dihata pembûwa me re ew jî dayika me. Çilo heta me pembû xilas dikirin. Vî qasî dayika me bi me re arîkar bû. Piştî weke gotî me pembû xilas kir û dema me yanî gelekî em weke gotî em dema me gelekî feqîrtî hebû. Feqîrtî hebû em gelekî teebîn. Bi Xwedê dema me de em jî çûne pûş, em jî çûne weke gotî em çûne werza, em çûne şebeşa, em dayika bi me re bû ha. Em çûne weşana şebeşa, me şebeş dane hevdu, me bi pûş bina parûşkê me da hevdu. Me jî me piştiyê pûş anîne, weke gotî me jî gelek teeb dîtiya. Em çûne palehiyê. Û yanî dema me gelekî em baş em li vir man û îda em çûne Şamê. Çend xwişkê te hebûn ji xenî te? Xwişkê min em çend bûn? Em em teqrîbî heşt bûn em. Heşt xwişkê min bûn. Ê go mêr kirî û ê go keçik em dixênî de. A. Tu ya piçûkî wele Ez ya navê me. Tu ya navê. Ez ya navê me. Em çûne dema me em em ji vir bêjin dema em ji vir xilas bûn em çûne Şamê. Em gelkî li Şamê jî şixulîn. Em diçûne meşxelê Şamê em dişixulîn û dayika me jî dîsa arîkar bû me re. Dihate Weke gotî şixulê çolê dikir, dihate sîra, dihate gêzera, dihate pîvaza, dayika me jî me re arîkar bû. Bi Xwedê yanî em çiqasî behsa dayika xwe bikin, dayika me gelekî ji me re kir. Û yanî hijikî. Dayika te sax e? Dayika me weke gotî rehma Xwedê lê bê. Rehma Xwedê lê bê. Rehmet kiriye. Sax bê Rebî, rehmet dê û bavê te. Dayika min gelekî hêja bû. Yanî çiqasî em bêjin dayika me em em gelekî wesfê wê bidin em çikayê gelekî em. Tiştek ji keda dayikê yek nikarê. Na ya û gelek yek nikarê yanî. Rast e yek tênê ser ziman bes yek nikarê weke wa bike. Na ya û gelek yanî kes nikarê weke dayika bike. Erê bi Xwedê dema vêca em çûne Şamê jî wek em gotî wa em em çûn ew ji me re dihate arîkar bû me re. Em jî çûne meşxelê xidra wanakê ê bacana bûn, ê sot bûn, patat bûn mesela me dagirtin. A ew jî mesela arîkariya me dikir me re bû. Çiqa me digotî jî digot na keça em ez jî arîkar bim we re. Yanî hûn tenê hûn tenê nikarin. Em du keçik bûn em dişixulîn û bavê me jî nexweş bû li erdê bû. Digot ez jî arîkar bim we re. Çiqa me digotî jî yanî derbina nexweş jî diket heka rojkê li mal me bana dîsa bi me re arîkar bû. Xanî bi kirê bûn û me nikarîbû em tenê bûn. Em du keçikê tenê bûn em ji war dişixulîn. Yanî em çiqasî bêjin. Hûn dîsa ji wê derê vegerehane gundê xwe. Em ji wê derê îda em vegerehane gund. Dîsa zarokê piçikê mezin bûn yan ji ber ku piçûçik bûn. Qehreman, Gêlan, Hemed, zarokê keçikê wê dî hemû yanî piçûçik bûn. Em duwe tenê mezin û em dişixulîn. Em vegerhane gundê xwe dîsa. Em vegerhane gundê xwe û û birayên vê ca ketine nav kar de. A birakê min her sê ketine nav kar de û bi Xwedê dê û dê û dê û elhemdullah weke gotî em gelekî mala dayika min vekirî bû. Ji hemû mêvana re, ji hemû hevala re yanî me gelekî em mebsût bûn bi dayika xwe. Yanî dayika me gelekî yanî em nikarim bêjin gelekî ser dayika xwe. Ez dibêjim Yani ji dayikê û ji bav bêhtir girêdana we bi dayika we re. Gelekî girêdana me bi dayika me. Bavê me pêşa pişt re me got bavê me jî teabî min nabêjine te gelekî ser derasa ser terektora bavê me gelekî teabî qehr xwar ezab xwar. Dema me bire Şamê û îdem ha weke gotî li Şamê wefat bû bavê min jî. Rehma Xwedê lê be. Sax bêrê. Û îda em hatine vê derê. Xwedê em hatine vê derê weke gotî min birakê min jî ketine nav kar de û û ji hin ganî ve wextê birayê min jî halo şehîd ketin diya min nexweş ket û em mane Tu xwişka sê şehîdayî? Em em ez xwişka sê şehîda me. Şehîd namirin. Sax bê Rebî. Erê wela şehîd namirin. Şehîd taca serê min. Erê wela û em dayika xwe ve gelekî hatine girêdan û dayika me yanî em hemûka xwe lê digirt. Piştî niha dayika me çûa em gelekî melûl bûne. Ê dîsa elhemdullah û elhemdullah û hextî saleke dayika me çêbibê û em dîsa dibêjin elhemdullah. Elhemdullah. Cihê cinete inşallah. Ji xwe tiştin pêşiya me ne jî. Ev jî ya dêne. Ev jî me xwest em bêne ser ziman, tu bêne ser ziman, em jî pirsê xwe bikin û me jî te jî daniya pêşiya me. Em dixwazin nas kin yanî ev keda destê ya dê ya ev jî. Ew jî ya ya dê ya. Ca da li mêjê ye û ev jî bîrayînê ya dê ne li cem te. Ew jî bîranê ya dê ne piştî ya dê wefat bû rabûm ev çû anîne cem xwe. Ev denê anî cem xwe û ev cilka wê li mêjê jî min anî cem xwe. Min got bila yê dayika min in bila li cem min bin. Niha heta çiqasî wexta tu behsa yadê dikê, bîrayînê wê nakê ji te re bûne weke dîrokekê. Heta çiqasî yanî tu bi zarokê xwe re tu behsa yadê dikê, heta çiqasî tu dibêjê keçikê xwe, xortê xwe yadê ev ji min re hişt, ev bîrayînên cem û yadê hebûn. Heta çiqasî te ev keda yadê te parast û te çiqa pêk anî di roja me ya îro de? Xwedê heta di roja îro de jî yanî meselen ev çiqasa Belkî ev emrên bû 40 sal. Vî qasî ey sax bê Rebî emrên bû 40 sal vî qasî ez bi yadê re bûm yanî wilo yanî heta ez zewicîm jî wî qasî bi yadê re demeke xweş min dibihurand. Yadê gelekî ji me re yanî henûn bû qenc bû yanî em gelekî me ji hevdû dikir. Ava cem ez bêjim. Em jî dibêjin te her hebê û destê dayika ticarî ser serê me qut nebê. Ew jî qedera Rebbil Alemîn bû. Em jî dibêjin Xwedê Tealayê bi cinetê şakê. Tu bixwazê dawiyê de heke tiştekî bênê ser ziman, silavê xwe ji kê dişiyênê kerem. Sax bê Rebî wela destê te sax rehmet dê û bavê te jî û bernameya te gelekî xweş e hevala galiya. Sax bê Rebî. Sax bê Rebî û em jî weke Hûn bernamceyê me têr û dişit dikin û em jî bi saya we em karin di pirsê xwe jî ji we bikin. Hûn her hebin Rebî. Gelek spas. Ez her me cem yadê jî. Yadê ji xwe Zêna jî gelek tişt ayne ser ziman. Em pirsê xwe yî dawî ji te bikin. Yadê tu ji bo yî dayikê me, dayikê me yê di Rojava de, dayikê me yî derveyî Rojava. Yê ku li me temaşe dikin, em ji bo yî wan nakê em çi bêjin, tu ji bo yî wan nakê çi dibêjê yadê kerem bike. Ez ji bo ya çi dibêjim, ez ji bo yî dayikê me yê di Rojava de Weke ku dibêje Xwedê min ewt şêwa bê û Xwedê alîkar bê ew jî alîkar in bi hevala re, ew jî alîkar in bi zarokê xwe re, zarokê we jî alîkar in bi milet re. Û ê ji derve jî Xwedê teb'ê şixulê we bê û Xwedê Teala we û zarokê we bistirênê her carekê wê vegerine welatê xwe. Û tişta ji min re. Gelek spas ya. Dê jî kêfxweş bûm bi rastî tiştê wayîne ser ziman û tiştê karê we kirî jî em dibêjin malî ava mîne di xêr û xweşiyê de. Em her hebin. Sağ bin. Merhaba. Ehla û sehla ser çav baş in hemdullah Xwedê ji we razî be hûn rehet bin hûn çawa ne? Gelek spas. Em karin hema navê te ji nêz ve nas bikin. Navê min Suad e. Ser çavê min ser serê. Ser çavê min ji te razî be. Em ji xwe kêfxweş bûn gelek tişt jî li pêşiya te hene. Kar ê desta hem jî tiştê ku te ser desta çêkirî. Em dixwazin heme pirs kin ti ji vî gundî, ti keça gundî, ti bûka gundî. Xwedê ez bûka gund im. Ez ev sih û pênc salê min ez hatime vî gundî. Weke gotî ez çûçikaya xwe ez hatime vê dê. 15 salî min ez hatime vê dê, ev sih û pênc salê min ez hatime vê dê. Wî sax bê rehmet lê Em heme ji gund dest pê bikin. Bêje. Çi nerînê te ser gund hene, te çi ji vî gundî nas kiriye? Dibêjin vê gundê Girbikêlê. Girbikêlê. Em jî dixwazin nas bikin çend eşîrê wê ne. Çima navê bi we Girbikêlê? Tiştê ser zanibê dikaribê bêrê ser. Ma ji temaşevanan Xwedê Girbikêl dibêjin girê wê bi kêl bû navê kirine Girbikêl û eşîrê wê na Delmamikî hene, Zaxuranî hene, Basqilî hinek hene. Aşk û zalim pêşeş yanî eşîrê wana hene. Erê bi Xwedê. Ji xwe te got navê gund bi Girbikêlê tê naskirin û girê wê jî bi kêl bû. Belê. Yanî me jî biko ziyareta miriya tê de heye bê çiya yanî. Yanî di cewherê gir de bi kêl bû. Belê. Ewa navê wilo rakirin got hengî girê wilo bi kêl bûn navê kirine gir bi kêl. Tamam. Ji xwe te karê ku di vî gundî de kirî, dewra we weke dayîk, tu dibêjî ez ji 15 saliya xwe ve hatime vî gundî. Em karin ji te jî pirs bikin ka te çi kar di vî gundî de kiriye, ji xwe kar li pêşiya me ye jî. Karê ku te hê di vir de nekirî û ê te ku di vir de jî kirî, heta dikaribê tu bênê ser ziman ji temaşevana re yê baş be. Ehlen û sehlen. Sağ bin. Xwedê ez hatime vê dê Mihemed tişt kiriye elhemdulillah. Em ne miqawimê wî şixulî bûn me şixul kiriye em çûne ba pelehiya tapana. Me pelehî dikir. Xwedê me xanî diseyandin, me ax serat dikir, me tapik çêdikirin. Carekî xisba mala got nizanim ez nikarim çêkim rabûm biçû xwe li nav xist. Cîrana me got ji me re me em nêvî çêkin. Me bi nêvî çêkirin. Û weke gotî me em çûne pûş me ka anîne tu bikê û nekê. Ho ehlê tiştê gundan e alîkarî hemû tiştê de dibê. Erê bi Xwedê. Weke gotî me carê xelkê teşî diristin za çi dikirin aş ku za carkê xistan got ka teşiyê jî birêsem got Xwedê ez nizanim digot Xwedê tê rêsê. Belê. Tu xwe Elman de teşiyê jî. Xwedê xwe Elman de teşiyê jî. Û dişan biçûçik bû cem me bû digot wilo çû medresê kiçê bû kam bi elmîne ka me dersa me ji bo min ji min re teyrikina ser perdena deyna. Erê. Teyrikina ji min ser perdena deyna ez ê ji xwe ser ser re çim neqşa çêkim. Belê. Keyfa min ji lo ji tiştê wilo kevin re dihat. Belê. Erê bi Xwedê. Karê gunda ye hemû tişt heye. Û hemû şixulî dike bi dergûşin weke gotî bi Xwedê me herî çêdikir arî zilama me xanî disayandin. Erê wele ya te xweştir. Ev karê gund gund de we kirî. Karên hal pêşiya te ji xwe gelek tişt pêşiya te ne jî. Belê. Ev jî dikaribê bidê naskirin temaşevana. Belê. Carî berî şehra xwe şî nebû ji binî jî feqîra carê çira bûn piştî çirayê ev fanos derketin. Fanos derketin fanosoka yanî çav lê dikir feqîra digot qey lampa ne wele dil lûks in lûkse cayê. Xwedê belkî ev zêdeyî 15 sala ye. Ah xwedê min pê nexistiye jî hema wilo keyfa min jê re hat min got bila li malê bî. Lampa hakaza wila ew nakê gotî ew jî ya kevne Me got bila li malê bî. Em tarîxê xwe kevn winda nakin. Ya te xweştir. Xwedê tefin min nizanîbû. Bi rastî ji xizba min zanîbû digot got dar hebane min ê çêkiribane. Vêca min digot êm keyfa min tiştê kevn re tê. Ez bi Xwedê bikim yanî însanekî tiştê kevn bike keyfa min jê re tê. Ev destar jî yê me ferek yê me ferek ne yê me bû yê cîrana bû. Rabû ez ji nû hatibûm. Min çav lê kir min got hê destê xwe destar. Min got min got me tê dê min cîran got da tê ji ku bê tê çikê jê min got de ka bide min îşê te jî ne. Xezûrê min got wellahî tê bên za tê bê tiştek. Tu ji ku zanî va tişta rabû min darê tu wê jê kir û min çêkir xiste nîvê wê de û min xiste darê û vica min tizek. Min çêkir min her du dayîne ser hev. Vêca cîranê me gundî heme dihatin digot keçê rebenê destar çêkiriye. Keçê min got wellahî min çênekir bes min ferê hevdu dayîne ser hev. Arê bi xwedî. Ya ewilî ya te saxtir. Cîrana me hat xweya xwe, got xweya min gira, xwêl çêkir, nîsk pê çêkirin, ce pê çêdikirin, xwedê dihatin sind pê sind çêdikirin. Heme min du teneke nîsk lê kirin. Cîrana min sê teneke firîk lê kirin. Erî wele heta niha jî xwedê geh tê nevê dibêje tu ji mar çêka. Yanî mê arî hevdû kirin wensa a erî bi xwedî. Dibê tu zanî meselen wextê girbê piçkî li moqilê dikin, careke dî lê dikin. Çê dikin. Heta niha jî bi Xwedê ha heta beriya deh roja min te eyn şixulê nîv te neke genim min lê kir. Erê wela min kire sint. Û ev jî mêkuta. A a denawî haya. Cîrana me hat xwe re şixulê te neke kîlê bê mana kuta. Ji bo dana danê me hîra wana. Me got çêtir ji joga gotî heme haziriya. Li malê ye ê te saxtir. Ev sicadê aa ev sicade jî ev yê berî nima. Kan he xweşî ketiye dinyayê kes nima xwe teebênê kes nima xwe erî wela. Ev na ev ya ev ya dest ev ya singika. Erê bi sîxekî çêdikin. Ey te saxtir. Ev sîxekî çêdikin û carê ev nakî ev yê wê pez bûn. Ev yê moyê pez bûn, xelkê digot kam yê moya ev yê got teşiyê diristin. Ev yê şixulê tefnê ye. Diristin û çê dikirin reş û spî diberdane nav hev de ji bo modêl bikeve yê de. Ev nakê ê wayî ê berê ne. Qîma xwe bi vana naînin niha. Ev çend salê vê li cem te? Xwedê belkî ev zêdeyî sih salê vê li cem ne. Û ev jî ha ev jî ev jî sih sal e yeke dî jî heye. Erê bi Xwedê ca newlim hêve entê hengî cilkên me jî gelek çê bûne maşallah ji Xwedê re mod bê bila hebin. Ê te saxtir. Erê bi Xwedê ez ji ku zanim tişt û miştê me ev yê got me ji xwe Zistana em ji xwe re dirûniştin me got kayê demê ji xwe re deynin. Wextê destpêka ku wextê destpêka wextê ku me destpêka şoreşê me çêkirin vêca kevn bûne min zev çik bo deqlê ketine. Vêca min digot ev ev kevoka ev min digot kevoka Kurdistanê ye. Ev elema Kurdistanê ye. Ya erê û ev jî ser navê serokatî bû. Û ev jî min digot. Gelekî yanî. Berê bi xwedê. Tiştê ku te li vir resimandî û te neqişandî, te li ser yanî risma şoreşê. Erê. Te li ser bi desta jî te çêkiriye. Erê welo. Destê te sax Ê te saxtir. Em ê niha wê jî dine teswîreke xweşik hevalê me jî. Gilê çikibûne di kiribûne zirîdî. Ji bo hevalê me jî bibînin. Destê te sax bê. Ê te sax. Carê berê bûka ev di xerc çê dikirin ê bûka bûn ev xemla wa bû yanî. Ev çê dikirin dikirine belgeh diîşandin dikirin û ev çi atlas dibirine ser belgeh û ev dibirine serî. Ev çê dikirin. Got maşallah bûkê çi belge anîne. Erê xwedê. Baş Na tiştekî tu ji ber şerm bike nîne. Na Xwedê ez ku zanim. Da destê we ne. Erê bi Xwedê min hev nake çi. Dane serê xwe. Xwedê min hev dane pişta xwe min ji ber pişta zarok min got ji bo Xwedê got eydan her. Erê min got ê te saxtir bi Xwedê hema bilo min ji xwe re çêkir min got hema xweş kir. Kêfa min tiştê kevin re tê bi rastî. Rastî jî tiştine dîrokî ne. Erê bi Xwedê. Tu cara ji ber fedî nekin. Erê bi Xwedê. Û ev yê destê. Ji ber fedî bikin çi ye? Heşayê hizûrê tiştê ku me bi destê xwe çêkirî em bavêjin. Belê. Em cem xwe nehêlin. Belê wele. Ev jî keda destê we ye. Erê wele. Ev tîpê kurmancî ne ew destpêkê ve zarok li medresî wele keçika min nivîsandin û min ji xwe re serdanîn. Tîpê zimanê dayikê ne, Erê. tîpê kurdî ne jî. Û ew keçik jî ew yê ser defterê ne. Ser deftera erê bi xwedî. Me ew çêkirin hemû lo keyfa min dihat vêca hemû hene tu çikê ji ve nakî. Keçê min got bi xwedê yanî keyfa min ji tiştê halo re tê got ez çê bikim. Bes ez nizam risma. Got min zanîba risma min hemû tişt çêkiribana. Erê bi xwedî de wan. Kurdî te hem ji rismê jî te kirine neqeş. Destê te sax bê. Ê te saxtir. Her hebê Rabbî. Dij te razî bê rehmetî û bavî te. Ev belgeh. A ev belgehê berê ne. Ev yoxtê golista tedrîj dî ser desta çê dikirin. Bêca kevin bûne heme. A. A ji ev jî belgeh. Ev di belgeh. Ev jî digotinê enkebût. Ev jî bûkan e. Ev digot enkebût e. Ev jî ser sîxekî we. A ev jî ser sîxekî çê dikin û ev jî. Ev jî ya ser devê dêrî bû. Ev çêkirîne. Ya ser devê dêrî carê bûka bi xwe re dibirin. A xemla bûka bû. Govnakê yan kesê hilqa firaq bi xwe re anîne û ev jî ya ser teşta nêne. Ev çêkirine me dayîne ser teşta nê ji bo Belê, teşta nên de dikirin ji bo na paqij. A paqijî. Erê bi xwedî. Û ev yî me li bedlê zilama bûn carê. Ji bedila bîr wa ve bûn. Xelkê çê dikirin. Hela zavê tê de bû. Erê. Bedlê zavê dixistin dixe nelewtê. Ev nakê bi xwedê bi zêdeyî ev heftê heştê sal e. Ev nakê. Erê xwe vê cewlo çê dikirin xweşik bi çi ye navê neqşê hûr. Qenewî çê û neqşê hûr. A a a qenewî çê çê dikirin evê dî etemînê serxetê ye. Evî got çê ne hewcê qenewîçê bû. Ev ser qenewîçê çê dikirin. Ev risma vê çi ye? Risma wê wek camiyê ye. Mizê wek camiyê danîne. Ev bedel danîna camiyê wana kê. Destê te sax bê. Ev jî neqş. Ev jî mizîne. Çi xweşik çêkirina. Ev jî neqşê ê hûr in. Ev neqşê hûr in dayîn ser wa bal. Êv yê balgehan e. Destê te sax bê Rabbî. Ev jî ma jî danîn me eşko zanim hema digo ka ji me re neqşa dênin û ji xwe re çêkin. Me got ev nake dilê Kurdistanê ya. Min digot ka keçê dilekî dênin ji bo rojê tê de deynim de qene hengî dilê me wilo fereh dibê xweş dibê yanî vêca zaroka digot keçê bi xwedê diya min za çilo dikê tiştê hal û me tî çikê ji wan nakê kes nema qîma xwe bi van neqşa tênê min got ha wextekê vegerhê got min li tiştê berê vegerhin felen van han tiştê berê vegerhane erê bi xwedê. Rastî jî yanî te gelek tiştê xweş çêkirine bi rastî hem Tîpin jî û hem jî yanî meneke wayî berfereh jî heye. Belî wella. Carî bi belîk bûn. Ev belîkê çêdikirin. Ji bo takî xwe bixê, meqesekî xwe bixê, şekî xwe bixê de ev belîkê berê bûn. Halo min çêkirin min got de ji bo wextekî zarokê me em ne sax jî bin zarokê me bê ev. Emrê we dirêj bê. Te jî xweş te razî bê rehmet dê û bavê te. Emrê we jî dirêj bê înşallah. Sax bê gelek spas. Ev yê got min çêkirin. Ev berîk jî min got de bila halo çêkirî min xweş ke atemîn. Ev jî berîk e li ser atemîn e. Erê ser atemîn û dora wê û binyayê nakê ev nakê hemit neqşê neqşê destan e. Zû çê dibin ês te saxtir. Dora wê jî tentene ne. Destê te sax bê Rabbî. Û ev destikin bi singika çê dikin wana. Ev jî tepsîxekî çêkiriye ji bo na ber xazêyan. Erê wela. Carî ev şerpa xelkê dane serê xwe. Xelkê ev şerpa dane serê xwe. Goya got şerpa nedida serê xwe digot ma feqîrê bê şerpa ye. Ê niha vê cebûne li fehiye hazir. Çarik avêtin, desmal avêtin, tiştkî wana kê ne wekî yê berê ye. Heme bûne ev yên serqotin. Carî li fe ev eprî bûn dane serê xwe. Modêla wan nake digot ne modêla wan nake çiwa. Hê tayê min nexşa heye. Heqa tayê min nexşa heye. Bûne gelek vêca bûne çi? Rastî jî yanî tiştine gelekî xweşik in. Bes ew bi rastî ha ew ê destê te de yê zaroka jî em dixwazin nas kin. Gelek dayikê me tu berkê zarokê xwe tavêjin û va te li cem xwe. Erê bi xwedî ev yê zaroka me xwedî zanî vî kengiyê nizanim. Ev jî wewlo bi desta çêdikirin xweş. Ev ê berkê te yê nixuriye. Erê yê berkê nixuriye halo me çêkirin me hilandin min gola biçûçikin heta zarokê min zû qelew dibûn. Min got demê. Emrî yî bo çiqas ê xwediyê vî kirasê. Heqê vî ey weke gotiye ev niha miriye wela. Oy rehmeta Xwedê lê bê. Teqrîbê sih û sê salî wî. Zarokê te yî mayî sax bin. Te saxtir Xwedê ji te razî be. Ew jî ji xwe tiştên derê ha jî hene em wa jî nas kin. Ev teşiya. Carê xelkê mû pê diristin. Ha weka vê cilka li mê jî hem wê vênakê pê diristin yê yê pêz bûn. Destê xwe pêçan diristin û dikirine gulok û dişiyandin dikirine cilkê halo. Ev cilik ji wê teşiyê çêkirina. Tiştine dî jî hene ser destar. Û ev jî qotiya çixaraya ê carê berê vênakê ev hay te jî tê de heye. Pelkê xwe dixistine ber vir de û çixara. Û dayikê me jî bi evkar e. Dayikê me jî weke gotî bi evkar e vexwarin cana. Yan titina bi evka dikirine qotiyê de ew jî bîranînin. Erê wele. Ev tiştine dî jî hene. Û ev jî xar bû. Carê xelkê bi xar û firing dileyîstin, bi kab dileyîstin. Xort digihana hevê me niha weke niha kes xort nemaya. Ev çend sal e tev hilandine? Xwedê zû de ye ev zêdeyî nehde sal e me hilandine. De çê dikirin vê ce xort bûa dileyîstin got em ê ka bileyîzin. Ka kê zora kê bî. Gelek gelek spas. Bi rastî jî temaşevanê hêja û delal. Em bi temaşevanbûna re Gelekî jî em kêfxweş bûn ku heta vê saetê jî û heta vê deqê jî bi me re man û em derbasî. Cem dayikê xwe jî bûn ji bo guhdarkirina we jî em dibêjin malî ava. Em ê li vê derê niha xatirê xwe li cem destêr ji xwe dayika me wê destar jî bigerênê wê straneke me jî dibere bêjê. Em ê li vir xatirê xwe ji temaşevana bixwazin û piştî destar car dî li benda me bin heta heftiyeke dî yê min he bi xatirê we ûn û destar û strana yadê bi hevdû re berdewam bikin. Bûka hazo mazo lê lê bûkê bûka hazo mazo delalê bîkê çiwa newrazo lê lê bîkê çiwa newrazo delalê bîkê bîka ma wanakê lê lê bîkê bîka ma wanakê delalê bîkê. Zêra bi xwe venakê lê lê bîkê Zêra bi xwe venakê delalê bîkê. Silav û rêzê me ji weke gotî ji dayika re va dayikê got weke gotî dema berê çiqa yanî xweş bû wilo xweş bû li dinya xweş bû bi xwe ew qe nexweşî jî ketiyê de bes berê xweştir bû. Ev qet te'm jî bû bes berî xweştir bû. Te'bayê nakê xwarinayê bi te'm bû. Ez divim xêr û weke gotî dayikê me vegerin ser vî vî destarê berê. Hûn da nekin çika xwe. Vê esarê xwe hûn da nekin. Va tiştê xwe berê. Eyvallah.